Yek ji nîqaşên herî zêde îro li nava bajarê Hesekê projeya nûkirina kolana taxa Miftî ye. Ku riyeke sereke ye û pir qerbalix û çûn û hatin berî niha lê hebû. Lê ew projeya han vê gavê nîvçe maye. Ne dest pê dike û ne jî ji ortê tê rakirin. Xwediyên dikanan yên bi taybet li wê riyê û xelkên Miftî nerazîbûna xwe nîşan didin. Vê projeyê red dikin. Dibêje yanî ev sê meh in Xwedê giravî evê projeyê hatiye dest pê kirin û heta niha bi dawî nebûye. Ne tenê ev. Dibêjin ku ew kevirên hatine danîn bi kêr nayên. Ne dikarin li ser bimeşin û ne jî dikarin bi rengekî rehet tevgerê li wê derê bikin. Yanî ji kokê ve li hemberî evê projeyê disekinin. Welatiyan eşkere kirin ku sozên şaredariyê dema ku dest bi vê projeyê kir û niha berova jî hev in. Welatiyan bang li aliyên peywendîdar kirin ku van keviran rakin. Riyan di nava kolanê de vekin û hemûyî zift bikin. Yanî daxwazeke bi vî awayî vê gavê derdikeve ortê. Li gorî agahiyên me vê gavê Şaredariya Hesekê bi xwediyên dikanan re û xelkên derdorê re dicive da ku bigihêjin çareseriyekê yan jî encamekê. Her wekî şaredarî dibîne ku eger xwediyên dikanan bêjin keviran rakin wê rakin. Eger bixwazin van keviran bihêlin û projeyê dewam bikin wê dîsa wekî wan bikin û dewam bikin. Lê di her halî de şaredariyê pêşî gotibû wê di 45 roja de vê projeyê xilas dike û bi encam bike. Lê vê gavê sê meh derbas bûne û proje nîvçe ye. Ne dizanin wê berdewam bikin ne jî vê projeyê rawestînin. Bînerên hêja ev taxa Miftî ye yek ji taxên herî naskirî di bajarê Hesekê de ye. Ji beriya sê heyvan şaredariya gel projeyeke ji bo nûkirina kolana sereke ya vê taxê dane destpêkirin. Ev proje piştî sê heyvan nîvço bûye û hatiye sekinandin ji ber girî û gazin ji aliyê dikançiyan ve û xelkên taxê li ser vî projî hebû ku wek hûn van dîmenan de dibînin ev kefirên ku hatine dayîn hemû kelem tê de ne li gorî dikançiyan ku ev weke ji wan re bûye pirsgirêk ku nikarin li ser bimeşin ji ber wê jî girî û gazin hene ku di encamê de ev proje hema bêjin heftiyeke hatiye sekinandin. Li gorî agahiyên ketine dest me de ji do ve nîqaş di navbera Şaredariya Gel a bajarê Hesekê de û xelkên taxa Miftî û xwediyên dikanan de çêbûye. Li gorî xwediyên dikanan ji me re dane diyarkirin ku di navbera wan û Şaredariya Gel a bajarê Hesekê de nîqaş hatiye kirin ku ev kevirên hatine dayîn bêne raştin li şûna wan jî zift bive ji bo wan wê pir baştir bive. Yanî ev meşrûeyê êk çêbûye ji niha ji destpêkê di me got û heta roja îro jî em dibêjin ev îro sê meh û nîv çêbûye. Em dibêjin destpêkê di me got şaş e. Yanî ev tişta li vê ev kevirana li vê derê şaş e. Ne ew tiştê me dixwest ew wan digot. Muhendis digot, ew belediye digot, ew muteahid digot. Ne ew kevir in, ne ew ew kar yanî. Em çûn me nîqaş kir ser vî tiştî. Dîsa jî kê em milet em ê em çûn wê derê rûniştin, em giş muaridin ser vî tiştî. Yanî em giş qebûl nakin. Wan ji we re got çi? Got em ê ser bisekinin, sozek dan me. Got em ê li ser bisekinin, demê vê hefteyê de înşaellah wê her tişt xilas bibe. Ê we çi xwest? We xwest bê rakirin? Em dixwazin ev şar'ê fir'î vebin. Şar'a medresê çênabe bê girtin. Yanî wê roja hanê li vê derê fîşekek li zarokekî ket. Em nema zanin em ê bibin seyare li kû derê sekinî em bibin meselen. Ew kîjan şar'ê re em derbas bin ew em derkevin. Erê rast e. Em jî kê dixwazin ev kevirana rabin şar'ê fir'î vegerin wek berê vebin. Tab feqet ji me re zift bikin.